Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Efrînê Endezyar Zêne Hesen wê ji Swêd mêvana me be. Dema te xweş bi mamoste Zêne tu bi xêr hatiye bernameya me. Erê êvar êvar baş. Silav ji her kesî na ku me dibîsê û saeta we xweş. Spas. Spas. Spas mamoste. Em destpêkê em dixwazin tu bi kurtasî behsa jiyana xwe bike li welatê xwe, li welatê Sûrî, li bajarê xwe Efrînê. Çi tê bîra te, zaroktî, bîranîn û xwendina te? Erê, ez bi xwe ji gundî Dimilyo me, mintiqê Efrîn û teban dêk bavkê min wek her dêk bavik li mintiqê me bi xwe ummî ne, bes pir ji xwendinê hez dikin û wan ber me elimand ino xwendin çû nûr e pîşî me ro. Yanî xwendin dêlê me ro rêke û pîşî me ro vedike û wekî sîlahekê dest me ro do û ro min bofkî min nexwendî ez çûçik bîm ez dişandim mektebik yanî çîçkê ji bavo pir dûr bî fe carikê ensê min ji min pirs kir ino bofkî te çi xwendiye yanî heta te ji ro wê wê mantiqê dûr dişînê vê derê fe min vê ro wî nexwendiye fe pir îstigrab bî fe dêkê min û bofkî min rixum ino însanî ummî ne bes ji xwendinê hez dikin û hew çito êşt ino ez û xok birokî min me giştiko xwend. Û exlebî xok birokî min jî camia xilos kirin û elhemdullah. Ser zikrayetî tifûlê yanî tifûlê min û silef yanî zikrayetî tev pir teban li gundî min. Zikrayetî gund tim yanî bi min re ne û xasetan gundî me mintiqa pir xweş bî. Û şalê înşallah silametiyê Xwedê ya Reb bi mintiqê dê. Belê. Em ê hinekî behsa endezyariya we li Helebê biaxivin, erkê we çi bû mamoste Zêne? Erê, ez bi xwe xerîcê Camîê Heleb me, Kulliyet Hendesel Medeniyê, teban solê 2001 ez xericîm. Teban rixm ez qismê min qism îdare û înşa bî yanî na yanî eqsam hene di Hendesel Medeniyê de febes Li Sûriyê tu zanî badî mero xericî ke muhendis qerarat î teyîn ji wezara do tên fe ez şandim muessesetel miyah fe ez wezifîm di muesseset miyah Heleb taban teqrîben heft salo şeş heft salo ez mam di muesseset miyah Heleb fî mecalî tesmîm we dîraset şebekat el miyah. Me dîraset çêdikir û me tesmîm dikirin û me yanî bes mecal dîrasê ne tenfîz û elhamdulillah yanî rind bî fe wekî terfî yanî ji min re çêkirin dûra ez bîm reîsê wehdêt miyah Mabetlî li mintiqê Efrîn teban wê wê merhelo yanî merhelo muhim bî di heyatê min de teqrîben wir jî ez heft sala mûm teban ew merhelo No îtîbar ez jinik bîm û giştik yanê em teqrîben 27 reîs wehdê ne bes ez tenê nav de jin bîm yanî û elhamdulillah me xwe îsbat kir û me xizmet mantiqê xwe kir teqrîben heftê gund tobeyê wehdê me bî û ca min Nêzîkî 40, 45 muwezzef, amil bên amil û muwezzef cem min hebîn û merhelok pir xweş bî seraha. Belê tu yekemîn jina Kurd bû li tu ev erk bi dest dixist li Sûrî? Erê, erê. Yanî li li mintiqê Efrîn heta tê bîrê min eno nav li min kirîbîn NCOV fe eno hono yanî ke leqeb yanî eno marûfî min eno meşerîî di OV di nahiyet Mabetlî bes li mintiqê Efrîn erê ez bîm û paşê dî min re jî yimkin reîsê belediyê çêbî li Cûxê. Bes erê ez tenê bîm. Baş e. Erkê we pir baş bû li Sûrî ji ber çi we ramanê koçberiyê çawa çêbû? We biryar da hûn koçber bibin, sedem çi bûn? Erê wellahî yanî wek me wek teban holî piriko ê min bi nisbê ji min re ez derbikê min qerar nekir û naskê derkevim yanî ji Sûriyê min tim û mitîk ca min hebî ino herb ino rûk were êkê çê bibê tim yanî û mitîkê min hebî fe ez mam li Hetot solê 2000 56 el Sûriyê bîm yanî. Fe tim û mitica min hebî ino rûk were yekê çê bibe yanî şaroke yekê xilos bê. Bes wextê min se kir ino vê ûmitiya yanî çişkê herkî de rê ino yê xero dibe yanî û ez pir dîşîm ji wê meşahîdno xaseten li Efrîn û Heleb û tiştî me didî yanî ez pir dîşîm. Min kir qerar ino ez kê xelas derkevim. Pir çetin bî bi min wextê ji Efrîn derketim ez teban bi girî derketim yanî pir pir yanî esab mewqif bî di heyatî min giştikî de ino wextê ji Efrîn derketim bi seraha. Ê bes bi xwe heyat ikê bimeşe yanî yanî merokê tim meselen bi qeher û bi yanî hel tune ye merokê di heyatî xwe de pêşê de herê. Belê. Her kes ku koçber dibe zehmetiya dibînin tu wek jin penaber endezyar çi zehmetî hatin pêşiya te zêne? Erê ez wextê ez Sûriyê derketim ez çêm Swîsra. Ez li Swîsra yanî wê fetrê li Swîsra mam teqrîben salek sal nîvik li Swîsra mam. Fetra pir zehmet bî, pir çetin bî bi min, pir. Yanî li derecê ino Tu bi tenê bû yan malbatî bû? Ez bi tenê bîm, ez bi tenê bîm. Kesekî yanî nêzîk ji min ve tune bî û û xirbê yanî tu zanê ez wextê em li Sûriyê sûretik ca me hebî vanê xasatan hinek pir ji derve dihatin ino wela cinet e Ewropa yanî meselan tikê here tikê pir mebsût bê yanî. Ca min wekî sedmakê çêbî silef ino ino Ewropa pir zehmet e yanî xasatan wed'î licû û vê tiştina yanî fikra ku ca min tune bî ino çû ye yanî vê weda. Wextê min dî hana ez pir yanî dayiqîm û teban mero bîrî xidanê xwe re dike, mero bîrî welatî xwe dike, mero bîrî şixulî xwe berê dike. Yanî pir meşairên hana pir çetin bî wê merhela. Bes ruxmî wê wê tiştî yanî merokê wek min te re got merokê pîşê xwe binire yanî fe min min dest bi zimanî elmanî kir. Min di hew jî di fetra qiyasî do min xilas kir. Teqrîben salekê min elmanî heta mistewa B eins bes min xilas kir. Bes tiştek ew bî jî mumeyez bî tê de ino min heta qesaîd di luxa elmaniyê do min özmîş kir. Fe ca min muqabelet maa sehafê elmaniyê ewk çêkirin mehrecan ê hicra yanî dert li hicra tenzîm kir. Fe yanî hudûrê min hebî heta li em di îçî kamp ê li cû de bîn min meşrûek çêkir ino min tedrîs çêdikir ji qiçko re ino ez bergên dê dielimînim riyadiyat di bi luxel elmaniyê yanî fikra rind bî bes weke te dibêm zehmet bî yanî wê fetra Belê te berê xwe da fêrbûna zimanê almanî lê tu karê te hebû li Swîsra? Karê min bi îtîbar wek ez te re dibim wextî tu tê yanê bîdeyê heta tu îqamê bibê der pir furas ca me ro tune ne. Bes rixm tune bîn yanî heta meselen pir kantonet li Swîsra tu nikanê meselen ziman jî bixwînê. Bes ê min elhamdulillah min ziman xilas kir û min ew jî yanî min tedrîs jî dikir min yanî meşî bî yanî bes fetrok çetin bî ez te re dibim. Yani bîdayet ino tu derketî ji welat û bîdayet bi tenê ye yanî sedmê bi me re çêdibe yanî çetin bî. Yanî merhelê Swîs niko merhelê Swêd ca min jê qolayîtir bî. Belê, biryara ku hûn ji Swîsra koçberî Swêd bibin, çima ew biryar? Erê, ez li Swîsra bîm, min kilfetî xwe nas kir û em em zewicîn û ji ber wê ez hatim Swêd û ji wê jî yanî Swêd ca min qulaytir bî ji Swîsra. Yani bi îtîbar vi derê mesela kulfetî min kêlek min e yani yani ferq heye yani xibrat camgêndiya heye mesela berî min pir li vi derê ye yani ferq heye. Belê. Û ber pêş min kir yani wekî mesela ino xet çûye tikê çû bişuxile tikê çû bike yani feydê xwe pir hebî bi seraha. Belê. Em ê bên Swêd we çawa dest bi jiyana nû kir, hûn çawa tevlî wê jiyana nû kir yanî hûn çawa ew civaka Swêdî çawa hînî wê civakê bûn? Erê wextê ez no tim Swêd Swêd yanî sermo pir e jivistonî xwe dirêj e şevreşe pir heye xastan di jivistonê de fe ez tirsîbîm ino Çiçkê zehmet e yanî. Bes rûyê ez silef yanî rûmê silef ez gihîştim Swêd. Me hema li dervo yanî li şarayê min hevalek xwe nas kir yek Swêdî ye û me hinan heta ez ziman jî rind nizanim fe wela heta naka yanî hevalê min e. Fe yanî ehyanan em ser unsuriyê dem dikin ino vanê di mesela em tên em unsurî em rast unsurî ya tên fe vanê di Ewropî bes no yanî negiştik ekîd. Yani hinek hene min nizan bi nisbê ji min re ez rast pir hatim û pir rind bîn û vê vê hevalê min yanî pir kêlekê min sikînî û û taban yanî kilfetî min û hevalê min yanî êştin ino heyatî Swêd bi min qûloyî bibê rixum ino yanî marûf e Swêd bil izlê bil bi cewî gêndiyo yanî ne ne ino bajarekî qûloyî ye. Belê, tu dema du salan de hûn gihiştin Swêdê û ev erk we bi dest xist. Demek pir kurt bû Zêne, we çawa kir, kî alîkariya te kir? Erê, erê, doğru ye. Xwedê dizane yanî heta çi xwe te re bibim çetin e felen. Yani wextê ez nihatime hevalê min hene li vi derê, hevalek min jî heye muhendîsê berî min derketibî. Fe min Kurd bû? jê pirsî yanî ino çûye weda, ino mecal heye meselen mero bişuxile di di şehadê xwe der. Fe taban wê nizam cewab cewabê gêndiya Ne pir yanî got bîr bike yanî pir çetin e got xasatan ziman çetin e û xasatan ino tikê bi şehadê xwe bişuxile got got min el efdal ti tiştekî din seke yanî tedrîs seke meselen tiştekî din yanî fe min min yanî min got na min got ekê ekê yanî heva hedefê min e ez kê ez kê muhawele kim û ez wasiq me ez ê pê gînimê fe berî giştikî min zimanê swêdî Ew jî di salekê de min xilas kir. Teban li vir mistewek heye wekî merhele îbtîdaiyê yê luga swêdî hewa yanî dewlê swêdiyê jê re texsîs kirî ino yek hot gerek du salo wê misteweyî bixwînê. Ê min hewa yanî hewa mihokê min re çû bes ez gihîştim mistewa ê bekelorya yanî. Luga swêdiyê. Fe min min xilas kir ez orto yanî cahîz bîm û min heta min vi derê me ro şahidê xwe meselen î Sûriyê min şand hogescholan vi derê î camia û manê tedîl yanî fe min ro şandin ino ekî şahidê te tuadil meselen î bîne hendestil bîne li vi derê fe Ewraqê min caiz bîn û lugatê min jî temam bî. Min murasele çêkirin. Fe mekteb hendesî heye bi xwe vi derê mekatib hendesiyê kêm ne û muhendîsîn jî kêm ne. Fe min tewasul kir vê ro. Fe fetrê silef ez wekî mutederrêb bîm wek mihokê du miho. Fe felen yanî bi etirsî bîm ino badî fetrokê jî ez inqîta bîm yanî li Swîsra û berî wê li Sûriyê yanî çîçik inqîta çêbî fe ez çîçikê tirsîm ino ez ê konibim lê na bes no elhemdullah yanî pir rind bî û hewno jî pir muqtenî bîm bi min û bi min re yanî eqil çêkirin û elhemdullah no ku ez korî xwe Nefs korî min min bi xwe li Sûriyê dikir ez li vi derê dikim û ez pir kêfxweş me li ber vê tiştî. Karê te karê te li Swêd tu dibêjî te eqid bi kompanî kir çêkiriye bi kompanîkek Swêdî re? Baş e. Erê eqid emel yani eqid emel yani qestê min. Belê. Mamoste Zeyne em ê behsa karê te di navbera Swêd û li Sûrî bikin lê piştî navberekê kurt. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvana xeleka me Endezyar Zêne Hesen ji Swêd me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye mamoste Zêne. Ho, spas. Mamoste em ê behsa karê te bikin, çi ferq û cudahî di navbera karê te li Swêd û li Sûriyê heye? Erê, ferq heye ekîd. Li wextê em kê li ser Swêd deng kin vi derê pir yani meşhûr ne bi ino îstixdamî gêndiş data ro. Yani data cam vano pir tiştekî esasî ye. Taban cem me yani em werin grund werin esasiyato mesela tê sekê teşabuh heye yani illa tiştin hene wek hev de bes tiştin hene jî Wek çi heye ku dişibin hevdû? Bi tiştî wek hev yani mesela ino yani em kê mesela hesabî ovê bikin fe wek me em çû mesela meriyo dihesibînin di vê gundina de ino çixa ov gerek e yani esasiyet e te re dibêm ino wek hev yani teşabuh heye bes tiştî ino em werin ê îxtîlaf Belê. Na ku tiştî îxtîlaf beramîc beramîcî hev no îtîmad dikin mutetewir ne û pir teban ji cem e pirtir û tiştî din jî ino tiştên hene murtebit ne bil beled yani mesela em bibên Swêd ne teqsî xwe tim sor e fehesabî sermê pir dikin yani cem me mesela we tişta pir tune ye yani ino cew Tebîî ye, ne pir sor e. Federê mesela wextê ov ekê di di bawarî ro her ekê ekê mesela ne cimidê vê tiştino evno pir hesabî wê tiştî dikin û tiştik din jî no hevna cem wan tiştik rîsk analîz heye tim hesabî mixatiro dikin. Yanî cem me çîçikê di vê nahiyê do me erê me tesmîm çêdikirin me şebeke çêdikirin bes Pir hesabî mexatir û hesabî halet emen yanî pir tune bîn cem ev seraha yanî hev îxtîlaf heye erê ekîd heye. Belê. Bi nerîna te çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di mirovekî de hebe yan endezyarekî de hebe ku bi ser keve? Erê. Ekê Silav berî gê ekê hedefkê dînê pîşê xwe ino ez çi dixwazim û ekê bi sebir bê û ekê yanî xita yanî daîmen ekê xita cem gêndiyo hebe ino ekê ekê meselen ekê çû bi vê hedefî xwe gînim gerek ez bişuxilim gerek ez wano bikim çi gerek e yanî gerek tim li ser xwe bişuxilê yanî lilesef meselen cem me em Dixericin û xelas em kitoba şîn xwe dêlin ino me xilos kir. Na gerek ne wano be gerek ino em her tiştî ecer derdikevin em bixwînin em yanî mesîrê tetewur em vê ro bin. Ne em meselen biskinin û û xêrî me jî bikûn bi emyalo pîşê me ketiye. Belê. Tu li te behs kir, tu li Sûrî tu yekemîn jina Kurd bû ku ev erk bi dest dixist. Lê em ê bên li ser Swêd gelo tu yekemîn jina Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye û vî erkî bi dest dixîne? Bi xwe yekemîn ez bi ez ne wasiq im li vi derê leeno bi seraha ez yani du sal li Swêd ez nikanim kesî pir nas nakim bes heseb yani xibretê min ew heseb nas yê ez nas dikim nêzîkî min teban kurd ew ne kurd yê ez nas dikim û yê muhendîsîn tehdîden yani esef ne neketin şixul yani hîn Înşallah têkevnê bes ino yanî ez nikonim te re bibêm ino yekemîn na ez nikonim. Belê. Tu dizanî çi qas endezyar ê Kurd hene li Swêd? Hejmara wan a. Erê hev jî ye nefsê şê no ez bilfe'l ez nizanim yanî ekîd no hene elnaka li meselen bajarekî wekî Elmanya ekîd bi pir in pir in yanî bes Swêd ekîd hene bes Çi xwesa bi debit ez nizanim. Belê, tu endamê sendîkaya ya endezyarî li Swêdê nin, hûn çawa hatin hilbijartin? Ser ser meşarîîd yanî Endama sendîkaya ya endezyarî tu udû neqabet li muhendisîn li Swêd. Erê, neqabet li muhendisîn. Belê, tu çawa hat hilbijartin? Erê, vi derê te yanî ez wextê ez ketim şixul. Fe ez gerek musecel bim di neqabê de fe min jê re şand. Teban hewna jî kê muteekîd bin ino hevo fi'len muhendîs e, hevo meselen di şixulê û teban î voyî meselen şixul didê te hewo wekî referans e yanî hewo zonê ino hev hev meriyo meselen ez zonim ino muhendîs e û keza û ewro qız gencî hova فالحمد لله يعني مباشرة من ez qebîl kirim û ez bîm udû di niqabê til muhendîsîn ê Baş e. Swêd. Piştî vî erkî çi plan û projeyê te henin demên pêş de? Erê bi min berê wextê el Sûriyê tim ca min ew ke bi fikrek hebî ino rûk were ez ke xwe ro mektebik hendesî musteqil yanî hur vekim. Fe înşaellah ez dixwazim li vi derê me li wir nikonî tehqîq kiro înşaellah li vi derê li Swêd ez dişixulim ser vê tiştî înşaellah ez mektebik xwe musteqil çêkim û bişixulim tê de bi xwe. Vegera welat bala we heye eger hûn vegeriyan wê armanc proje çi bin? Welat ji bîrê me re ekîd nare û ekîd veger jî yanî em بالنسبة ji min re şexsiyen yanî ez dixwazim ino rûkê çê ikê çê de ca min wê û yanî bi wê ûmitiyê em diîşin ino ikê çê bibe û em kê rûk werin inşallah em kê bifitilin û em kê bişixulin û em kê yanî mirtah bin yanî tim wê ûmitiya ca min heye û inşallah inşallah yanî em bifitilin û em vê fetrê em li vi derê jî em çi elimîne em wê fêdê li welatî xwe bikin pê. Belê, şîreta Zêne Hesen ji bo keç û jinên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Zonê meselê falan jin û Ewropa mesela ew derketine ew ey bajarek din pir yanî ez berî giştikî ez ê bibim ino oqil yanî bi oqil me re were ber mesela me re meselan bişixulê li ser xwe xwe muqarene nekî meselan bi kesekî re yanî Bero berê me digot meselen jinkî di Ewropî em bibên muteherrir ne, jinkî di Ewropî pêşketine, mutetewir ne. Badî ez hatim vir min se kir no ne mesele we ye, jinkî Ewropî pir rehet wîne ser xwe û heta gihîştin heqî xwe hîn rind nebirine. Yanî tiştekî meselen ez pê elimîm ino rewatibî xwe însan muhendîs û muhendîsî ratibî xwe ne wekî hev dine. Ino ke jin bê tim ratibî xwe eqel derdikevê. Jinkî Ewropî meselen ji emrî çûçikid o dikevê şixul, mesûliyê ro dike. Fe jinkî me ê em ji şerqê yanê hatine pir cara çê dibe ino em hiqûqî mer'a şerqî û hiqûqî mer'a xerbiyê bi hev re dixwazin. Mesele ne wano ye. Merokê yanî yanî heta tu heqekî bibê tikê wacibik jî heye tikê bidê û tikê mesûliyê jî rokê. Fe û ilm yanî li ilm yanî vi derê vê welatno furset mezin didin me ino mero bielimê yanî yanî me pir ji re ez dibêm yerêt ez hatibûm vir wextê ez çûçik yanî leano mecalat wasîa li Belê telîm bêtir heye. derfet Fe heye. ino Îmkaniyet pir hene ino însan kone bielime fe ino mero îstiglal kê vê wextê ino bielime û û jin bi şekil am yanî ino milo nebê ino pir pir car çê dibin ino ridûd efal cem jin ko çê dibe ino red fiil ser wê seyterî ino rejel şerqî ser gêndiyo hat Ewropa ekê red fiil çêke yanî yerêt jin ino nekeve vê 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 halê leano bil nîhayê wek jin dehiyê ye ji mujtemekî şerqî em bibên mêr jî wano ye yanî gerek mero bi êqil were ber serî mesela û gerek mero yanî Belê. wek hiqûqî xwe zanibe wacîbetî xwe jî zanibe. Belê, gotinek te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Wellahî gotinê min ino ez dixwazim wek mesaj rîsalê ji Giyoro ji îd Ewropa meselan ino felen îstiglal kin vê merhelê bielimin yanî çiqasa ku nibin mila ilm rokin mila xibrato rokin ino rûk bibe felen em jî ku nibin welatî xwe çêkin û em vegerin û û ehdafî xwe tehqîq kin û yanî. Belê gelek spas ji bo te mamoste Zêne Goyrot bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Sax be û spas ji te re jî. Spas. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya mêvanên xwe dikim Endezyar Zeyne Hesen ku ji Swêd me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Lava û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimînin keyf û xweşî.